Bo yekem car e li ser astê Iraqê û Herêma Kurdistanê muzexanek ji bo xapandina çavan û derbaskirina demên xweş bi navê Muzexana Êlojin li Duhokê tête vekirin. Yekem muzexaneya li Kurdistanê hatiye vekirin. Navê muzexanê Muzexana Êlojin e. Teb'an tiştê nû ye, tiştê ilmî ye, tiştê terfîhî ye. Rastî tiştekî zorê can e li bajarê me taybet Duhokê hatiye vekirin. Lazim e ev tişte bête vekirin, zûtirî jî hatibe vekirin. Em destxweşiyê lê dikin û tişteke rastî jî reng û şêwazê wê tiştekî ciyawaz e û yê şaz e. Heta bo biçûkê me, heta bo cihêlê me, heta bo yê bi temenê me jî gelek gelek lazim e ev tişte bête vekirin. Ev muzexane bi dîzaynek endazyarî ciwan hatiye danan û vekirin. Welatî rojane seredana wê dikin ji bo çav û hizrên wan digel keristên vê muzexana ciwan aram bibin. Ewil meşrûe vî navê tê de vekirin li Iraqê û yê siyê ye ser Şerq el Ewsat. Rîsala me jî bo vî meşrûî ew e, meşrûekê terfîhî ye û telîmî ye û xwedîbeserî ye. Şûlekê xerîb e. Mebesta me pê ew e xelk bihêne vêrê, xweşekê li vêrê ben, zanînekê bi xwe bînin, fikrêt eqlî bikin. Xid'et nazarî dê pê hêne kirin. Wextekê xwe ji vêrê boborîn çimkî menteqa me pişeka feqîr e, meşrû'et wisa ku xelk derkeftinekê biket û tiştekê xweş bînîtin ne îla ji derve bîtin welatê me jî nefsî tişê bi xwe ben. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.